Nava heftedal ser komelên jinan operasyoneke terorî de 22 jin hatin girtin. Di nav komeleyan de jî News, komele dayikên Aştiyê, komela Roza jî hene ku polîsan avêt ser avahiyên komeleyan dest dabûn ser belge û kompûteran. İktidar kendi varlığını her alanda kabul ettirme çabası içine girmiştir. Tüm muhalif kesim üzerinde baskı, gözaltı, tutuklama, işinden ihraç etme gibi sindirme politikaları geliştirmiştir. Beşên jinan ên sendikayên li Diyarbekirê operasyonê bi daxuyaniyek şermezar kirin û anî ziman ev helwest li dijî tekoşîna jinan e. Serdozgerî derbarê operasyonê de gotbû bi armanca ku peywendiya rêxistinapekekê bi van komeleyan re tespît bikin operasyon hatiye destpêkirin. Rosa çi karî dike em wisa bêjin Rosa saziyekê li hemberî tundiya jinê ku têkontişîn dike saziyekî wisa ye em niha li tora li dijî tundiya li ser jinê jî ser jin û zarokan jî em bi hevdûra kar û xebat dimeşînin. Berê jî avêt bûn ser Rosayê komelaya Rosayê wê çaxê jî girtin lê tiştekî di holê da tune bû. Rosa hevalên jin wê derê xebata têkoşîna li dijî tundiya jinê dikin. Em niha viya wisa dinirxînin berê jî ew peymana Stenbolê ku rakirin em niha dinhêrin peymana Stenbolê çima girîng bû peymana Stenbolê jî ji bo tundiya li ser jinê rabe ev mirina jinê kuştina jinê ku ji holê rabe peymanekî wisa bû anan em dinhêrin peyman rabû girtina ser komelaya Rosayê em dinhêrin tev têkoşîna li dijî jinê ye. Baroya Diyarbekirê di çarçoveya Roja Ebûqetan de daxuyaniyek da û rapora ku ser zext û lêpirsîn û doz û girtinên li Ebûqetan vebûye ji rêya giştî re eşkere kir. Hate destnîşankirin. Di nav salek de li 69 Ebûqetan 78 doz vebûne. Hate destnîşankirin, dozgerî weka delîl jî daxuyaniyên di sala 2015-16-17 de ji bo lêpirsînê destnîşan kiriye. Taybet daxuyaniyên şermezarkirina şer li dijî tehcîra Ermeniyan her wiha daxwaza aştiyê her yek weka doz hatine pêş Ebûqet û rêvebirên Baroya Diyarbekirê. 20-11-2020 tarihinde Diyarbakır Sulh Ceza Hakimliği tarafından verilen karar gerekçesiyle 32 meslektaşımız gözaltına alınmıştır. Baroya Diyarbekirê bawer dike ji ber ku sîstema dadgeriyê êdî ne bêaliyê di heqê Ebûqetan da gelek dostên vekirin. Ji ber ku rewşa ku parêzer îro tê de ne hemberî gelek parêzera wekû hûn zanin lêkolîn hene. Gelek parêzer girtîgehê de ne. Gelek parêzer em bêjin ki ji ber ku meşandina mesleka xwe heqê wan dawa hatine vekirin. Geleka em bêjin ser suçdariyê xwe ji terefî mahkeme ceza hatine dane wan. Wekî din em karin bibêjin parêzer û baro ev demekî dirêje de wek havê em bêjin bin destekî de yê û wa zext û zorîn ser heye. Meha dehê salî çûna de 6-7 mehe baro pirasrê nikarin wek em bêjin hilbijartinê xwe bikin. Ev münasebeta pandemiye rast e. Pandemî heye, pandemî girîng e ama li nav girtina tedbîra de merev kare ev hilbijartina gerek bo hatana kirin. Wekû hemû herkes jî zane gelek jî fealiyet û kongre û wesaîl tiştê wer jî li dar hatine xistin. Hacı Can Farkîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.